Cejna Çilê Havînê êk jî cejnên giring û pîroz li cem tevaya Êzidiyan û ev cejne jî dihêtin piştî Baba Şêxo Coqetawî û zilamên aynî 40 rojan bo Xwedayê mezin digirin û rêwrismên evê cejnê bo mawê sê rojan li Perestgeha Lalişa Pîroz dihêne birêvebirin. Ev îda îda Çilê Havînê ye. Em li hemû Êzidiya pîrozî dikeyn û her Êzidiyekî guhdarî jî bike em îda û hemûa pîrozî dikeyn. Ev îda ye girêdaya bi çilegira ve bi rastî bitir ku çilegirê çileyî bigirin wekî Babê Şêx û Coqetawî û Pêşî Mamê Mergehê û hindek çilegirê me li Şingalê jî bi teyne vî çileyî digirin. Çilê havînê û çilê zivistanê ev rojî dibin û her sê rojê talîkê ji çileyî dibine îd. Sererayê ku cejn keyf û xweşî ye, lê û ji ber ku di vê cejnê de li sê heşt 2014 cenosaydeke bi serê Êzdiyan de hat û bi hezaran te bûne qurbanî, keyf û xweşî li cem Êzidiyan kêm kiriye û bi tenê li hevdu pîroz dikin. Li destpêkê ez bejna xwe ditewînim li ber wan cangoriyê ku serê xwe rêya dînê xwe û ola xwe dayîn. Bi rastî îro îd ez cejna hemû şikestiya û ew kesanên xwe bo Rebê xwe taetê dikin ku ez cejna wan pîrozî dikim. Rast e cejna belê ev roja bi rastî her careke bêtin naxê her take êzidiyekî hebitin tête birîndarkirin û tête azarandin. Ev îda çilê havînê ye û em hemû vê îdê li Êzidî hemû pîrozî dikeyn û sala xweşiyê bitin înşela bo dinyayê xirê û bo Êzidî hemû û bo vî piçûkên me û kes û karên me û gundî û cînarên me. Di çilê havînê de zelamên ayînî 40 rojan bo Xwedayê mezin digirin û dibite cejna çilê havînê. Di vê cejnê de şik çendîn rêwrismên pîroz û giring û kevin li vî cihê pîroz li Perestgeha Laliş têne birêve birin. Êzî şik hêvî omêd in ku ew keç û jin û zarokên mayîn di nava destên DAIŞ de bihêne rizgarkirin. Ekrem Derwêş, Dezgehê Mîdyayê Badînan, Perestgeha Laliş.